Gotbû zê. Burada var. Tamam. Burada bir an, bir an. Bir an, bir an. Bir an. Aslında. Civi ayrı değil. Çok güzel o yüzden başarılı. Bir antrenman çekmiş. Ama bırak. Hemen abi şimdi hemen. Biraz geriden çalışalım. Abi xêr hatî. Rastî jî berê di nava kulturê de, di nava baweriyê de cudayî hebû. Lê îro em dibêjin ev gelê me bi çandiya xwe bi her awî li zimanê xwe li çandiya xwe xwedî derketinin. Ew berê baweriya berê û îro gelekî cudayî ji hev. Îro em dibêjin gelê me bi kîjan baweriyê bi gelê me nin û em dixwazin bi her awî gelê xwe baweriya wan, pêşeroja wan û ji bo tekoşînek gelê Kurd xebata wan bivî yek. Îro jî bi wê bawerî em giş li vê derê nin, em Çarşamba Sor pîroz dikin. Yek yek biz başlayacağız. 01 duble plaka araba key işkere bakırı bikşini û 07. Zêdetir meclisê gundê me Êzdiyan e. Em bi zûra we dixwazim xêratina wan bikim û bêjim û bi xêr hatinin û spasiya xwe ji wan re dikin. Weke meclisa gundê Em xêratina mêvana dîsa dikin û dem ser çava hatin taybetî apê me Ahmet Türk û mêvanê ku li virê hazir û tev ser sira û ser çava hatin. Ev Îda Çarşemê ez ê kurtayî ji we re bêjim û çend sebeqan jî ji bo qewlê Çarşemê ji we re bêjim. Siheta we xweş û ev cejna yekemîn e ku li Wêranşarê çêdibe. Wê rojê sira Tawusî Melek hatiye erda, wê rojê roja Çarşemê bûye, çarşema serê Nîsanê bûye. Belku di qewlê pîroz de jî dibê hat çarşema ewilî. Dur bi renga xemilî ev dinya pê kemilî. Dur ev dinya ye. Wextê Tawusê Melek di halê kiriye û ev dinya xemiliye jiyanê li ser wê vê dinyayê dest pê kiriye. Û îda çarşema serê Nîsanê îdeke pir pîroz e. Îro em ê piştî axaftinê em ê tewafa xerqe û berata bikin. Berat û xerqe jî di ola Êzdiyatiyê de pir pîroz. Devrîm Demîr bîne ser dikê ji kerema xwe re vara dûrî. Man demekin de di hilbijartina de li herêma Wêranşarê dem Partî bû partiya yekemîn û hala jî hevserokên wê birêz Bedriye Yorgun û birêz. Jiyan bi rojê dest pê dike. Roj jiyana dinyayê ye. Bê rojê jiyan li ser erdê nabe. Em ê çend sebeqa ji qewlê Şêx Şims bêjin û îro qewlê pîroz yanî qewlê pîroz di ola me de pir pîrozayî pîroziya wî heye û gerek e were gotin. Belê, ji ber xelata em ê çend sebeqa di roza Şîxanî bêjin. Amîn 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 Hêmeta Şemsedîn Fexredîn Sicadîn Nasirdîn Şêşimse Qewetadîn Qedî Bilvanê Qedîm Siltan Şîxanî Taciş Ewil û Axirîn Heq Xwedê û Rebil.